ئەمینداریە گشتی ئەنجومەنە نیشتیمانیە کوردی لە سووریە داخوایانیەک دەربارەی بنپێکردنên پەیادێ و چەکدارên bi ser ve belav kir. Têde ragihand ku ciwanên şoreşger ji malbatên pêşmergeyan re dibêjin eger kurên wan dest ji pêşmergeyatiyê bernedin ji îro pêve wekû çawa danûstandinê bi Daişê re dikin bi wan re jî di heman danûstandinê bikin. ENKSê di daxuyaniya xwe de got ku rêxistina ciwanên şoreşger ji kesûkarên pêşmergeyan re gotine dê bi kiryarên tolhildanê rabin û mal û milkên wan bişewtînin ku ev gef piştî daxuyaniyên rojnamegerî ya serokê de PNK tê ku beriya niha hêzên pêşmergeyên leşkerê roj binandoz binav kirbû. ENKSê serbar kir ku êrişa tirsandinê ya rêxistina ciwanên şoreşger bi dar û keviran li ser kombûna nerazîbûna aştiyana ya ENKSê di 24 Eylûna 2021 de li dar xistibû li pêş çavên esayîşê hate encamdan. Têde xwepêşander û rojnamevan hatin armanc kirin. Serbarê berdewamiya hilmetên bincavkirina çalakvanan û eşkencedana wan bi şêweyekî hovane û gef li malbatên wan xwarin eger li ser alavên ragihandinê bi kiryarên di serê wan de hatiye meşandin diyar bikin, serbarê hilmetên şêwexistina navên rewşenbîran û belavkirina nûçeyên dûr ji rastiyê li ser wan mîna Şivan İbrahîm û Îvan Hesîb ku ji alê kesayetî û rûpelên di odeyên peyadê de têne birêvebirin têne belavkirin. Ew jî di çarçoveya siyaseta tirsandina rewşenbîr û rojnamevan û çalakvanan û her kesek ne heman nerîn be tê. Serbarê gurbûna gotara xıyanetkirinê û tundutûjiyê ya ku alavên ragihandinê li dijî ENKSê û hêmayên Kurdan birêve dibin. Ew jî dibe gefeke mezin ji têkçûna pêkvejiyan di herêmên Kurdî de. ENKSê got ku ev kiryarên tirsandinê di demekî de tê ku gelê me di herêmên dibin destê peyadê de di rewşeka aborî xirab de dijîn ji ber gendalî û sepandina bacayan ku digihîne dehê hezara dolarên Amerîkî ji bilî giranbûna nerxan û berbelavbûna vayrosa koronayê ku di hilek kesên li ser xaka xwe mane berê xwe bidin dervey welêt û berevçara nivîseke nediyar ve biçin. Lewma ENKSê peyadê û ewlekariya wê ya tûnekirin û qirkirinê di ber her ziyaneke bigihîne malbat û kesûkarên pêşmergeyan, rewşenbîr, rojnamevan û çalakvanan berpirs dibîne û banga danîna sînorekê ji van kiryarên tirsandinê re dike. Herwiha ENKSê bank li fermandariya Qesedê û serpiriştiya Amerîkî kir ku belgenameya garantiyê ya ku hatiye imzekirin da ku bingehek xweş ji bo vegerandina danûstandinên bi mebesta gihiştin bi hevpariyeke hevbeş têk ve xizmeta gel û pêşeroja wê de cîbicî bikin û piştrast kir ku ew tu carî ji eşkerekirina binpêkirin û stemkariya li ser gelê Kurd tê ranaweste û di berevanîkirina di ber rewatiya doza Kurdî li Sûriyê dê berdewam be.